ئیدا لە ڕۆژاوا هەنێک زەڤیên سەمانên گشتî bi awayekî sexte hatine firotin. Li Cizîra Rojavayê Kurdistanê tê gotin ku hinek zeviyên avakirinê yên semanên giştî bi awayekî sexte hatine firotin. Lê berpirsekî rêveberiya şaredariyên gela Rêveberiya Xweser red kir ku ti zeviyên semanên giştî hatibîne firotin. Li bajar û bajarokên Cizîra Rojavayê Kurdistanê bi taybetî Hesekê, Qamişlo, Dirbesiyê û Serê Kaniyê gotin heye ku hinek bazirganan zeviyên avakirinê yên semanên giştî firotine hinek welatiyan lê ew zevî bi xweyên dewletê ne û nabe bênekirin û kirîn û firotin. Li ser hinek malper û rûpelên medyaya civakî belav bûye ku piştî xelkê ji xwe re mal di wan zeviyan de ava kirine, niha şaredariyên gelên Rêveberiya Xweser fermana valakirina wan xaniyan daye. Ev yek di demekê de ye ku ji destpêka krîza Sûriyê ve di sala 2011 de piraniya dezgehên sivîl û şaredariyên hikûmeta karên xwe ragirtine û li navçeyên Rêveberiya Xweser bêhtir kar ji aliyê şaredariyên gel ve têne bi rê ve birin. Weke mînak ji salên 2013-2014 ve li Hesekê rewşeke bêserrûber derket û hinek kesan ew rewşa weke derfetekê ji karên xwe yên neyasayî re dît û zeviyên giştî yên dewletê firotin xelkê. Berpirsekî ji Rêveberiya Şaredayiya Gel li Herêma Cizîrê ragihand ku yekitiya nivîsgehên xanûberan û ser bi Rêveberiya Xweser plan û nexşeyên zeviyên giştî yên ku nabe bêne firotin ragihandine û kopiyek jê li cem nivîsgehên xanûberan, komîn û encûmanên xwecihî jî heye ji bo rêgiriyê li pêşiya lîstika xapên sextekariyê bikin. Lê hinek bazirgan girêbestên sexte û neyasayî amade dikin û zeviyên giştî difirôşin hinek welatiyan. Derbarê vê mijarê de rêberê Rêveberiya Huneriya Şaredariyên Gel li Herêma Cizîrê Rêber Mihemed ji Rûdawê re got ku li navçeyên şaredariyên gel tiştekî wiha nîne û red kir ku li deverên li jêr desthilata Rêveberiya Xweser ti firotaneke neyasayî hatibe kirin. Lê eger li hinek navçeyan dûr veke şidadê tiştekî wiha rû dabe ew jî niha li ser kontrolê ye. Rêber Mihemed ji Rûdawê re têkez kir ku semanên giştî ji zevî û xanûberan nayêne firotin û tiştê ku di vî warî de tê belavkirin tenê gotin firotina semanên giştî jî qedexe ye. Lê dibe di hinek dem û dewaran de bin pêkirinên wiha hatibin kirin. Lê niha rewş li jêr kontrolê ye û şaredariyên gel rêgiriye li ber hemû karên sexte û neyasayî dikin. Heta niha jî ti welatiyekî kilî li cem Rêveberiya Xweser û
û şaredariyên gel nekiriye ku bi awayekî wiha hatibe xapandin. Berpirsa rêberiya şaredariyan got di demekê de li Cizîrê bi sedema nabûna çavderiyê piştî rewşa bêserrûberiyê di sala 2011 de hinek berpirsên şaredariyên hikûmetê zeviyên dewletê firotin û hinek welatiyan lê niha li navçeyên rêberiya xwe ser tiştekî wiha nîne.